Partiya El Vahde ya Demokrata Kurdî li Sûriyê ku bi navê El Vahde tê naskirin, raportek de derbarê binpêkirinên grûpên çekdar da li navçe û gundewarê Herêma Efrînê Roj Avayê Kurdistanê belav kir. Li gundê ev El Vahde dibêje, di wê raporta xwe de, li gundê Keferdelê, Keferdela Jêrîn, li nahiya Cindirêsê ku 20 kîlometran ji bajarê Efrînê dûr e, berê 75 malbatên Kurd tên resen li wê derê diman, lê piştî êrişa Tirkiyê de 2018 da koçber bûn xelkê wê derverê 55 malbat lê vegeriyane. Ev gundê ji aliyê grûpa El Hemzat ve ku ser bi Tirkiyê ve hatiye dagîrkirin, vê grûpê 40 malên Kurdan li gund talan kirine, her wiha ku re hesab bikin, Musimma berhem anina zeyta zeytunan jî 305 teneke ji xelkê gund bi zorê standine. Yani gundî tenê li ser wan zeyta zeytunan xwedî dibin, lê çekdaran gotine nabe gereke hûn 305 tenekeyên zeyta zeytunan bidin me. Yên ku gotine em nadin hatine cezakirin, bi zorê ewqas tenekeyên zeytê ji xelkê standine. 8 darên zeytunan û darên din ji aliyê çekdaran ve çekdarên Hemzatan ve hatine birîn bi zorê hatine qutkirin û weke komir ji xwe re kirine êzing birine derve firotine. Her wiha 20 malbatên hawirde yanî yên Ereb ku li wî gundî hatine cî kirin, 20 malên hejmara wan yên ne hawirde dema ku em dibêjin, yanî ew xelkên ne yên Efrînê, Erebin, Türkmenin li derve birine, lê wan gundên Kurdan bi cî kirine, hejmara wan 20 malên Erebanin. Çekdaran çi kirine? Şûnwarên kaniya gir ku cihekî tîrokiye li wê navçeyê hemû birine talan kirine. Di navbera havîna 2021 ku heta gulana îsalê, yani heta vê mehê 13 gencên gund û derdora gund li wê derê ji aliyê çekdaran ve hatine desteserkirin, hatine girtin, birin û malbatên wan ciwana nizanin li ku derê girtîne. Roja çardê vê mehê 5 çekdarên grûpa Feyleq û Şam ku ew jî ser bi Tirkiyê vene, şahiya zewacekê ji xwe re hesab bikin li gundê Basûvanê qedexe kirine, ne tenê qedexe kirine, henekên xwe bi cil û bergên kurdî kirine û ji xwe re qeşmerî bi alf û adetên kurdên êzdî kirine, henekê xwe ban kirine, pêkeniyane sûkayetî pêkirine bi kurdî. Dema dawiyê de jî binpêkirinên grûpên çekdar li dijî welatiyên Kurd zêde bûne. Meselen, komelgehên niştecîgirinê ji bo Ereb û Tirkmenên hawirde ava kirine. Kê ava kirine? Ew rêxistinên ser bi Tirkiyê vane, ser bi Qeterê vane, rêxistinên Ixwan Muslimînin li wê derê bi awayekî sîstematîk wan malan ji bo Ereb û Tirkmenan li ser axa Kurdan li Efrînê ava dikin, avakirina wan berdewam dike. Ev bûne sedema nerazîbûna rêxistinên mafên mirovan û yasanasan dibêjin divê yekem car, yani bi carekê de dawî li bin pêkirinan were girtin û rê li ber wan projeyan were girtin.